Kurd dibêjin bilbil xistine qefesa zêrîn gotiye ax welatê min. Bilbil xistine qefesa zêrîn gotiye ax welatê min. Mamoste mana vê bû qefes mana tu bû zindan. Îro ro ez te têxim zindankê ji zêr. Û navê zindan gava azadiya mero ne destê mero de bi. Ew zindan dimîne navê wê zindan bera ji zêr bi, ji elmas bi, ji çi bi navê wê zindan e. Îca ji bo vê yekê yanî qefes û ana welatê xerîbiyê jî ji me re wilo bûyî mamoste. Yanî ana em li Ewropa ne çiqasî xweşî heye û çîk heye em jî dibên ax welatê me. Tev in û ana em yekî ji vir bibin yan zarokekî xwe bibin û mama ka welatê welatê we ne xweş e ême wek dibe Swêdê ji wir xweştir e tev wilo jî 24 saetan dibên ax welatê me. Ev jî wilo ye qefes dimîne zindan ji wî çûkê hanê re bilbilê hanê re. Û her wek însan azadiya xwe dixwaze wek dibêje heywan û teyrîk jî azadiya xwe dixwazin û her.